Onlara doğru gidelim beraber. Susma! Haydi! Haydi! Susma! Pêşiya ku em dest bi çapemeniya xwe bikin, ez xwe deqekê vedixwînim rêzgirtinê ji bona şehîdên şoreşê û demokrasiyê. Riya wa wê riya me ronî bike. Dilbûna wê silav dikim. Li rûyê cîhanê ji 2000 zêdetir ziman hene. Her zimanek nasnameyekî û netewekî nîşan dikin. Netewên bê ziman nabin netewe. Netewê ku li zimanê xwe xwedî dernekevin, tu îdia wan an jî angaşta wan tune ye. Gotin zimanê ku nayê fêhmkirin e. Du re gotin ziman ne Tirkî ye. Di heman demê de bi zimanê Kurdî kanalek vekirin. Bernameyên TRT şeşê bê rihin, bê team in. Wek nanê garisînin û di qirika me re nare xwarê, nare xwarê. Hevalno ji hêla din e jî di girtîgeha de dî cezayê hucreyê li wan tê birîn. Ka va ji çendayek e. Ji tişkî tiştik nine û tenê qapandinê hevalno. Bixapînin. Lê hûn jî baş dizanin ma êdî Kurd bi va derewan tên xapandin. Bi guman Kurd êdî nayê xapandin. Kurd êdî nayê xapandin. Îro bê rûmeta mirovan tê firotin. Ma bihayê şeref û rûmetê heye hevalno. Namustur, namus satılmaz. Namustur, namus satılmaz. Bi serokwezîrê jiyê dike. Bila guhê xwe bidim divê zimanê Kurdî di maga bi zimanê Gelê bi rûmet û ezîz. Ülke alırız, ona.